Birêz Ekrem Hiso gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Rêzdar Ekrem di derbarî ev bûyerên xemgîn ku li ser şewata zad û milkên xelkê li taybet li herêmên Kurdî û bi taybet li devera Tirbespiyê wek me hinek vîdyo jî dîtin ku agir bi gelek gundan bi carekê re agir bi zadê xelkê vketiyê. Tu wekû kesekî ku li wê de dijî û tu dişopînê, tu me te niha li ser erd, tu li ser erdê xwe bû jî me te anî ji bo ku tu vê axaftinê bike. Çawa yê ev agir, sedemê agir em bêjin çi yê? Agir çawa vî awayê wilo bê bêsînor bi bi zadê xelkê dikeve, bi gunda dikeve, gund li dû gund? Di serî de em spasiya we dikin li ser vê dîtinê. Ez dixwazim bêjim îsal mûsim wek xwanê kir baş bû bes gelek astengî li ber çêbûn. Yek jê û yek zehmetiyê hat kişandin li ber cotkarê me ev mesela agir. Ez dixwazim li ser vê ser vî beşî bêhtir Giraniyê bidin vî beşî. Yek jê ev mesela agir tişkî balkêş e. Ev ne sala ewil e û ne sala di duwa ye em di zîraetê de ne û em di mesela şopandina zîraetê ye li cem me. Lê îsal bi şekilkî taybet agir li li çend devera bi yek bi yek tewqîtê bi hev re vê dikeve. Yanî û li bi şekilkî tewatirî çêdibe li bajarê Tirbespiyê, li bajarê Dêrikê, li bajarê Qamişlo, li bajarê Amûdê, li bajarê Dirbêsiyê tu dibînî li bajarkî vê dikeve, li heft ciya vê dikeve. Destpêkê destpêka mûsim li alî Quble bû, li alî Quble ji alî Dêra Zorê bû, ji alî Dêra Hesşayê bû, wê de mûsimê wan berî me digihê. Lê xwanê li wir îca giyatiye mintîqa me. Di li gor jimarê hatin destê me di vê fetra dawî de wek hûn jî zanin bi bernamcê Umum Mutehîdê di sisiyê ma vê heyvê de bi nûçak derxist ku serê 5% ji mehsûlê genim û ceh Li ser asta Sûrî bi hatiye şewitandin. Ez dixwazim bêjim di ana de giyaye belkî 10 sedî de. Rêveberiya Xweser li gor agahiyên doh hatiye belakirin di ser 225,000 heta 230,000 dolim şewitiye. Teqdîratê me di ser 20 milyon dolar teqrîben xesair çêbûnin heta ana xesair çêbûnin. Di vê demê de di meha mayo de di meha çû de Di meha çû de 24ê meha çû de di rêxistina Daiş ew ev terora Daiş li ser malpira xwe nebe daxistin di 24ê mê de ew berpirsiyara vê şewatê li Iraqê û li Sûrî û li Rojava û li Başûrê Kurdistanê raştênê. Her wiha agir tenê ne li Tirbespiyê, agir dol li Dêrikê bû, Li Girgêlegê bû lê a Tirbespiyê di ser 120,000 dolim çû. Do li Dirbêsiyê di ser 8000 dolim şeş gund hatin şewitandin. Îro dîsa agir vêketiye. Do li Amûdê jî vêketiye. Li deverên Amûdê li wek dibê çemê Gabara cêr dibêjin li wê deverê. Em dixwazin bêjin di alînin li dû veyanin ev agir ne ji xwe ber hatiye. Alîk jê çend çetên DAIŞ li dûwên wek ew berpirsiyarî raştiye, aliyê din rejîm li dûwê ye. Xelkên rejîmê welkî we bihîst ew nûça Asayîşa Rojavayê Kurdistanê bela kirin ki çend heb hatin çend endamê ragihandinê bin navê ragihandinê hatin girtin û di bin tehqîqê de ne. Lê xwanê ev şewata çêbûye ez dixwazim ji we re bêjim mamosta şewata çêbûye ne şewatek normal e şewatek li bajarkî çêdibe û di heman demê de li şeş heft ciya vê dikeve. Bajar her sal şewat çêdibe her sal şewat çêdibe bes ne vî ne vî giraniyê û ne vê mezinbûnê ye. Belê li ser kar û xebatên rêveberiya xweser û cihên fermî li wê de em bêjin partiyên siyasî li wê de ew devera bi xwe jî yanî devereke wek cihê çandiniyê yê. Çi kar tê kirin ku nehêlin agir zêdetir bibe yanî em bêjin ji aliyê wan ve ji bo vemirandina agir, ji bo peydakirina alava, ji bo yanî rexne tê kirin dibêjin nahêlin ku ew alîkarî derbasî herêmê bibe ji bo ku agir vemrîne. Îmkan tune yî destê wana nagihêje ku alîkariyê bikin ew agirê mezin vemrînin. Tu çawa dibînin? Berî îşa sedema agir ne di bin seyterê de, ne di bin kontrolê de ye. Îmkaniyatê Rêveberiya Xweser ne îmkaniyatî pir mezin in. Lê îro milet bi terektorê xwe, bi pêdiviyên di nav de, bi alavê di nav destê xwe de hêzên leşkerî çi YPK be, YPJ be, hêzên cewherî be, erkê xwe parastin be, di kîjan deverê de agir vê dikeve, giş hewl didin ke vî agirî vemirînin. Lê hecmê agir bila mezinbûna wê û firebûna wê nî cografî ji bin kontrolê derdikeve. Ev yek a di dua ji bo derbaskirina alîkariyê ji derve çi ji Başûrê Kurdistanê be bi taybet ji Başûrê Kurdistanê ji ber rejîm rejîm deskî wê di vî agirî de heye. Rejîm deskî wê her wiha rejîm dijî mesela Rojavayê û Bakurê Sûriye û naxwaze naxwaze ev îsal mûsimê mezin Têkeve nav destê rêveberiyê ji ber têkeve nav destê rêveberiyê tu zanî genim û ceh mehsûlkî stratîjî ye her wiha biryara siyasî pêv hatiye girêdan bi vî mehsûlî hatiye girêdan rêveberî biwirîn rejîm dixwaze vê biryara siyasî bişkîne Tirk tu zanî ji alîkî Tirkî de gelek şewat çêbûnin li ser sînor ji alî Tirkî de hatiye Ew devera Azel a mayîn tê de di orta başûrê bi Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê ew di orta bin xetê û ser xetê rejîma Tirk, artêşa Tirk agir vê dikeve û gelek jiya li Dirbêsiyê û li Amûdê û li Tirbespiyê li ser vê sînora ser sînor agir ji alî bi Tirka dihatiye nav me. Her wiha vana ti alîkariyê ne nadin. Ji ber berjewendiyê wan ê siyasî tê de ne. Lê ez bi te re mesela Başûrê Kurdistanê gerek alîkarî bê dan û gerek Başûrê Kurdistanê û birêz hikûmeta Başûrê Kurdistanê Serokê Heremê em pîrozbahiya Birêz Nêçîrvan dikin li ser karê wî ne ne û xebata wî ne û birêz em pîrozbahiya Kak Mesrûr jî dikin li ser karê wî nîne lê alîkarî dawet jê re ne lazim e. Ez dibêjim alîkarî dawet jê û xisûsen bi taybet di nav du bira de û di nav du sînora de sînor vekiriye. Çi ji alî Sêmalka be, çi ji alî Welîd be, çi ji aliyê din. Gerek hikûmeta Başûrê Kurdistanê hewldanê bide û ew alîkariyê bişîne, bê bêxwestin jî bişîne. Ji ber karê baş û karê qenc ti dawet jê re ne lazim e, ti minet miniyet jê re ne lazim e û bi taybet di nav di beşên kurdî de. Belê. Ji bo aliyê xelkê bi xwe jî, yê xelkên cotkar, xelkên gundî çi ji wan re lazim e? Çi me dîtin hinek kesên rewşenbîr, kesên zana li ser vîdeo, li ser mal Pelên rûpelên xwe yê Facebookê jî dawe kirin, hişdarî dan ji bo xelk agedar bin, hayê wan jê hebe. Çawa dibînin xelk karibin rê bi kêmanî li ber ev agirê bêhempa bigirin û nehêlin ku agir zêdetir bibe him ji aliyê gundiya vê him ji wekî dinê jî heger pêwîstiya alîkariyê bibe. Çawa wê alîkarî bê kirin ji vê xelkê re? Ez dixwazim bêjim mamosta îsal hingî baran pir bû, şênkayiya çêbûye. Û gemara çêbûye, ev şênkayiya xerîb a çêbûye di nav sînora, di nav riya de û mezinbûna wê nahê dihile ke ke erdê Rojavayê Kurdistanê ê hatinin çandin bi genim û ceh û nok û nîska bûye yek perçe. Ji ber vîya wî wexta agirek vê dikeve di cî de digê lê xelk parastina xwe dikin, Xelk dixwazin dixwazin vî agirî bi terektorê xwe bi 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 tiştê xwe yî mitewade di nav destê xwe di alîkariyê dikin. Lê ez dîsa jî dibêjim rêveberiya xweser di ser îmkaniyatê rêveberiya xweser de ye. Di ser îmkaniyatê rêveberiya xweser de ye ji ber vî awî agir zêde tê xwestin. Tiştê li malpira tê tê belakirin em wek dişopînin daxwaziyên in ez em spasiya van kesa dikin li ser malpira li ser van agahiyê wan li ser van şîretên wan. Lê be mamosta ez bêjim zêdeyê hecmê rêveberiyê û zêdeyê hecmê zêdeyê taqatê rêveberiyê û cotkarê cotkarê Rojavayê Kurdistanê ye. Lê gerek hêzên wek Tehalifa Duwelî çawa piştgiriya Qesedê, Mesedê dikir, piştgiriya Rêveberiya Xweser li Bakurê Sûrî dikir, ji bo dijî dijî şerê terorê em bangawaziya xwe jêr diçînin ke ke alîkar be bi vê bi vê bi bi Rêveberiya Xweser û bi xelkê Rojavayê Kurdistanê sînga xwe vekirin li ber tivingên terorê û şerê terorê li ber cîhanê digişî dikirin ke alîkariya vî miletî bikin, ke. karibin vî agirî vemirînin, karibin tawîdkê bidin vî miletî, karibin di barê vî miletî rabin. Ez dixwazim bêjim Bakurê Sûrî bûye mentiqak menkûb ji alî van şewata ji di aliya. Aliyê feyedanatê çêbûn gelek dever û mehsûlê genim û ceh û nok û nîsk gelek pê şiyan zeng li wan ket. Pê di ber avêr çûn, di ber feyedanata çûn, di ber lehiya çûn. Îro ro dihat temamkirin di ber vê şewatê de li gor teqdîrata di ser 20 milyon dolar heta ana xesaret çêbûye di ser 225 hezar dolim yanî kemiyak ne hindik e em li ser vî hawî. Ez dibêjim dîsa jî mamosta alîkarî gerek e. Alîkarî gerek e ji her du aliya ji rêveberiya xweser ji milet ji cîranê me ji birayê me ye li Başûrê Kurdistanê ki di ki karibin em giş bi hev re alîkar bin vî agirî û vê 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 vî şerê şerê aborî ê bi Rojavayê Kurdistanê em karibin wî rawestînin û bisekinînin û bişkînin. Lê ez dixwazim çikî din jî îdafe bikim. Îsal şeş heft sal kehreba me tune bû, ceryana Rojava tune bû. Şebekê karebê ê karebê neqil dikin ji xetê mezin ê vanê 66 jêr dibêjin. Evana jî rol rolkê dilîzin di şewatê de ji ber karebe ceryan ev sêr xirê sê meha pir baş bûye. Ev ceryana çêbûye di van xeta de Carna agir ji wan jî tê lê milet ana hewldana dikin ki li dor vê li dor van xeta li dor van transa li dor van li dor van ciyên karebê paqij dikin û alîkarin ki ki bêhêvîdar in em karin bên hêvîdar in ki ti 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 bûyerî neh ya şewatê çênebe. Belê. Şirovekarê siyasî Ekrem Hiso gelek spas ser van şiroveyên te û hêvîdar im ku ew agir bi demeke nêzîk bê vemirandin û ew rewşa xelkê ya aborî xelkên wê deverê bê parastin ku çavê her kesî li vê mûsimê yê gelek spas. Spas ji bo we û ji bo çavdêriya we û şopandina we ji vê bûyera girîng û xemgîn a li Rojavayê Kurdistanê çêdibe.